Rekaber ev Koşka Spî de di nêvbera Harris û Trump de pêşbînî çawa ne? Bo çî ev hilbijartinek karîgeriyên rasteqû li ser beşeke zêdeyê cîhanê dikin, çarnivîssaz in. Em vê mijarê digel Doktor Hejar Se'dûn, mamostayê zanîngehê û şerezayê siyasî ji bajarê Duhokê bi wekî rasteqû ku dê digel me de me behs kîn. Doktor gelek spas ku hûn digel me de ne spêda we baş. Mijara germ e lê ez bizanim bo çî Harrisê maje pê dike ku ev hilbijartine bi zehmet e. Yanî axif neke dubare yan jî bi rastî jî zehmetiya wê heye. Çav hilbijartinên berê yên Serokatiya Amerîkayê. Belê spêde baş spêde baş bo temaşevanên K 24. Heqîqet pisyara cenabê te du du pisyar bû. Pisyarek boçî giring e bo cîhanê ve boçî zehmet e. Eger em bêne boçî giring e bo cîhanê em zanîn Taybet piştî sala 1945 dubayîkhatina cengê cîhanî ya duê Amerîka yanî zilhêzekî cîhanî bûye li serdemê şerê sar de bi hevbeşî diger Yeketiya Sovyet. Piştî sala 1991 Amerîka take zilhêz e heta nûke li cîhanê ku em şê bijnê. Super power e. Hêzeka zor mezin heye. Hemî stûrên hêzê yê serbazî, yê siyasî, yê dîplomasî, yê keltûrî Amerîka heta nûke ya yê yekê ser astê hemî cîhanê we eve we kartêkirina Amerîka, siyaseta derve ya Amerîka, dîd û boçûnên Amerîka li ser li ser Babetên babetên cîhanî yanî kartêkirin heye ser hemî dewletan, ser hemî xelkan. Ji ber hindê pêgeya Amerîka serastê cîhanê hindiya giring e ku hemî xelkek diviya evro temaşa bikin ka kî di derçî kîj part we kîj dîd û boçûn û kîj vijinê siyasetê dê te Koşka Spî we dê kartêkirinê ser wî ketin. Bo mesela zehmetbûnê hemî hevjartinek zehmet e belê. Baş e zehmetiya Harris êmaje pê dike mebesta wê çi ye yanî mebesta wê ji bilî ku bangêşeyê germ ke ji çi aliyekî ve zehmet e rastî zehmet e ku nizîkî hev in ya diyarî ne pêşbînî yanî wisa bi zehmet in kes behsa hindê jî nake 100% kî dê bi ser keve. Heqîqet ew babetên girêdirayî hilbijartina we we ew kêşên kêşên hilbijartina ez bi gelek îtila ser nîne ema tiştekî xuya ye ku li Amerîka hevrikiriyeka tund heye taybet ku Donald Trump yanî serokê berê Donald Trump berbijêrê Partiya Komarî Berbijêrekî yanî şê bijîn ne berbijêrekî ya muessese ye, muessesa siyasî ya berbijêreke piçekî duberekî ciyakarî çêdiket hendek xitabatit tund û ne ya teqlîdî ne teqlîdî heye bo nimûne hendek xelkî hendek çîn û tiwêja li Amerîka tore diket, dûr dixin ji prosesa siyasî. Yanî Gezî Bijdê karakterekî divaysiv e, karakterekî ku ciyakarî teqsîmê çêdiket nav komelgehê de. Û heqîqet siraeke, rikaberiyeke zor tund e. Çike tu li vê rê de beramber du vijinê cuda ya rêvebirina siyaseta nêvxwe û siyaseta derve ya Amerîkayê. Du vijinê cuda ku du karakterê cuda, du hizbê cuda nûnerayetiya wî dikin. Û em şên ser pitir ser biaxivîneke cenabê te bi vêtir. Baş e. Doktor te behsa yanê weke serokê berê yê Amerîkayê. Baş e heta çi rade serkeftî bûye siyaseta navxwe de vê carê baweriya xelkî bi dest bixe. Ew karte di destî de heye yan jî bi rastî jî Ew carekê bi ser ket, carekê bi ser neket vê carê di nêvbera herduka de ye, di nêvbera nal û bizmara de weke bi kurdî em dibêjin. Siyaseta Amerîka ya Donald Trump heqîqet her du part Parta Demokrat û Parta Parta Komarî nûneratiya du siyasetên cuda dikin di nav Amerîka de. Hêdîkî parta Parta Demokrat e pitir giringî dete zêdekirina. Bacê li ser kompaniyên Emerîkî ji bo baştirkirina barûdoxê barûdoxê xelkê Emerîka bi rêka programên çavdêriya komalayetî, zêdekirina bo nimûne babetên xizmetguzarî tenduristî û îlâ axirîhî. Bo meselên afreta we mafên afreta hindik babeta Hizba Demokratî lîberaltir e. Pitir siyaseta lîberalî cêbecê ketin beramberî Partiya Komarî. Berovajî wî we bo meselên immigration, bo meselên koçbera Partiya Demokratî yanî ta radeyekî vekirîtir e bo rêkpêdan bi Carê doktor beriya cudahiyat nêvbera Demokrata Komariyan carê me vit em zêdetir beriya biçîne ser berbijêra Demokratan em ser Komariyan rawestîn. Donald Trump yanî carayekê nîne berbijêre. Yanî salên 2000 dal dest pê kir lê piştî hingê bi taybetî jî ku dema serkeftî bûye serokê Amerîkayê çansê wî serkeft. Cara duwê Çansê wî sernekeft beramberî Bidenî pirsgirêk çêbîn. Vê carê di nêvbera serkeftin û neserkeftinê tu çawa dibînî rewşa Trumpî? Heta çi rade ewa berî kirî dê karîgerî li ser dengderan hebit ku ev rûke dengî pê bidin? Heqîqet yanî ew siyasetên ku Donald Trump jî cêbecê kirî ew nîne em bêjîn siyasetek bûye ku cihê rezamendiya beşekî xelkê Amerîka nebûye. Ew siyasetên Amerîka yanî Donald Trump bi rê ve birî ta radeyekî ta radeyekî layengir û alîgirên xwe yê heyîn di nav Amerîka de bo mesela Çi siyaseta derve çi siyaseta nêvxwe. Bîr û boçûnek li Amerîka heye ku diviya Amerîka tekezê bikete ser xwe, bizivirite me nav sinûrê xwe. Ji ber hindê jî te slogana slogana Donald Trump Make America Great Again ev e ku kroka vê sloganê ev e. Ku diviya Amerîka girîngî we tekezê bizivirite we nav sinûrê xwe we kar biket bo baştirkirina jiyana xelkê Amerîka bo hemî tiştên girîndirayî Amerîkiya be. We eve jî layengir û alîgirê xwe heyîn. We ez yanî ne tiştekî ji eşwayî hatiye. Em taybetî jî behsa Kamala Harrisê bikîn. Yanê weke cêgira serokê berê, weke yeke yekem afret taybetî jî reşpêst û ji bo postekê wisa yê giring. Yanê di navbera reşpêst û spîpêsta de çend sêwê çend yê zor e bi taybetî jî salên derbasbû weke cêgirê anku cêgira Joe Biden heta çi rade kartên pêz di destî de ne. Eva bo Amerîka hatiye kirin taybetî jî li destpêka destbikarbûna Biden Ew pirsgirêk û aloziyên çêbûn, ew alîgirên Trump hatine kontrolkirin. Yanî eger reng e behsa wî serdemî bikin, xelk hemî dengê xwe bidine Harris. Lê dîsa jî çansê wê çend yê zor e li beramberî Trump. Çimkî ev rûke behs behsa çansî ye. Hêşta jî hindeka xwe yekalî nekirîne. Heta kompaniyên mezin jî xwe yekalî nekirîne bêjine xelkî dengî bidine komariyan an jî demokratan. Belê wela heqîqet yanî zor rapirsî li Amerîka hatine kirin, zor sazî we dezgahên ragihandinên li Amerîka rapirsî encam dayîn. Heta vê gavkê jî piraniya piraniya wan wan rapirsiya her du berbijêr her du rikaber zor zor nêzîk in. و هەندێک ویلایەتە ینی هەندێک جارا point کێم کێم تا زۆر ئەو ئەو ژیجێک فەرقن ئەس باوەڕت کە ینی ڕەنگە کو کامیلا هاریس ئافرەتە و کەسێکی کوش background ێکی تێکەلە ڕەنگە هاریکار بیت تا ڕادەیەکی زۆر وەکو پاڵدەرێک وەکو شانسێکی بدەتە کامیلا هاریس کو بشت دەنگێ ئافرەتە و دەنگێت پێکهاتەین کەمینە بێژین ئەمریکا وەکو خەلکی هندی و خەلکی ئەفریقی و خەلکی دی بشکلێکی عام خەلکی کۆچبەر مهاجر ئەمریکا دەست خۆ بەبیرتر ئەمەژی احتمالە خاڵەکە هێزی بیت بۆ. bo Kamîla Harîs. Doktor yani madem em behsê van hilbijartinan dikin wisa em dîr jî jê diyar e ji bo Rojhilata Naverast hemiyê giring in. Lê kî şik ji wan karîgeriyên baş dê li ser rewşa Rojhilata Naverast hebin. Rewş gelek zehmet e, agir, şer hene, pirsgirêk û alozî hene. Nêvbera Demokrat û Komariyan, Trump û Harrisê de. Yanê kî dikare evê kartê jî bi kar bîne ku dengên zêdetir dest bixe. Çunkî evên ku li derve jî jîn mebesta min li Amerîkayê ew Ereb ew Musulman ewana jî dengekê zêde û karîgeriyeka zêde heye. Belê, heqîqet bo babetên babetên siyaseta derve li hilbijartinên Amerîka kêmtirîn kartêkirin heye ser encamên hilbijartinên Amerîka. Pitir babetên siyaseta nêvxwe, babetên xweşguzeraniya xelkî li babetên aborî ve babetên girêdayî xelkê Amerîka ve Kartêkirî diker ser encamê siyaseta derve ya Amerîka. Bes wekû cenabê hewe gotî ji diasporayekî mezin Musilman, Yehûdî li Amerîka heye û diaspora hemî teqrîben miletên dinyayê de kêm ta zor li Amerîka cihê xwe vedikene ve hindekî ji wan qewîtir in, hindekî ji wan lawaztir in. Ya xwe ya ye ku diaspora yan em bijîn Yehûdî و taybet lobiya Yehûdî, lobî jî bi mana ew grûp û layên piştevaniya dewleta Îsraîl Îsraîlê dikin li Amerîka zor zor qewî ne. Yanî yekemîn û bihêztirîn lobî li Amerîka lobiya Yehûdî ye. Dî viratê lobiya Ermenî û Tirkî û îlâ axirî. Ve şêwazekî am Siyaseta derve ya Amerîka li di navbera her du parta de ciyawaziyekî ciyawazî heyîn ema ciyawazî ser ser xutûtên giştî ne. Eger tedbîr de şên behs bikin. Gelek spas Doktor Hejar Sedûn mamostayê zanîngehê û şarezayê siyasî ji Dihokê payekî raste xwe digel me dabûn. Spas bo Doktor.